Yaşa. Bitti. Bijî berxwedana Kobanê. Bijî berxwedana Kobanê. Bijî berxwedana Rojava. Aynı zamanda Suriye'de halkların eşitliği ve bir arada yaşama iradesinin temelinde geliştirmeye çalışan demokratik çözüm arayışını ve Rojava'daki demokratik özel yönetimin yönetime yönelmiş bir saldırıdır. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Evet, Kürtler hedef alan bu saldırılar yalnızca bugünkü değil, Suriye'nin geleceğine dair olası siyasal uzlaşma zeminleri de ortadan kaldırmayı amaçlamaktadır. Bu yönüyle yaşananlar Şam yönetimi açısından Kürtlerle kurulacak ilişkilere tarihsel bir kırılma anlamı taşımaktadır. Paris'te Suriye'de geleceği ve toprak bütünlüğünün başlığıyla gerçekleştiren Fransa, ABD, İsrail, Türkiye ve Birleşik Arap Krallıkları'na doğru ya da dolaylı biçimde dahil oldukları görüşmeler Kürt halkına yönelik saldırılardan bağımsız değildir. Suriye'deki halkların birlikte yaşama iradesi masada temsil edilmezken yaşadıkları coğrafyalar pazarlık konusu yapılmaktadır. Ne yazık ki dün de sabaha kadar uyuyamadım. İçimizde acı ve bir taraftan da öfke birikti. Mersin Tarsus'ta DEM Parti'nin çağrısı üzerine Rojava'da o DAEŞ artığı çetelerin yaptığı katliamlara karşı yaptıkları basın açıklamasından geriye dönen gençlere silahlı saldırıda bulunuldu. Ve ne yazık ki Kobanili bir genç Baran Abdi yaşamını yitirdi ve katledildi. Valilik açıklamasını görmüşsünüzdür. Milli Savunma Bakanlığı'nın Şam'ın nasıl sözcülüğünü yaptığını, HTŞ'nin nasıl sözcülüğünü yaptığını gördük. Dışişleri Bakanı'nın nasıl Şam'ın HTŞ'nin sözcülüğünü yaptığını gördük. Şimdi sıra valilerde, Sağlık Bakanlığı'nda Şam'dan gelen talimatlara göre hareket etme zamanı. Valiliğin yaptığı açıklamada adeta faili aklıyorlar. Diyorlar havaya ateş açmış, ne hikmetse Kobanili Baran Abdi orada katlediliyor. Orada katledilen Kürtlüktür. Biz bunu biliyoruz, biz bunu kabul etmiyoruz. Bugün de ailesinin cenazeyi Suruç'a bile götürmesine müsaade etmediler. Etrafını sarıp ailenin tehdit ederek, şantaj yaparak cenazeyi alarak Mersin Tarsus'ta defnetmeye zorladılar. Oysa ki Suruç'a gitmek istemesinin temel nedeni yarın bir gün o DAEŞ artığı çeteler, o DAEŞ saldırılarından dolayı memleketini terk edip Tarsus'a yerleşmek zorunda kalmış. Eğer Suruç'a defnetselerdi oradan Kobani'ye de taşınması kolay olacağı içindi. Ama maalesef bu ülkede ikili bir hukuk uygulanıyor. Söz konusu Kürt oldu mu hukuk uygulanmıyor. Cezasızlık politikaları devreye giriyor. Bugün Hakkari'de kolluğun işlediği bütün suçlar cezasız kalmış durumda. Kürt kentlerine, Kürdistan kentlerine baktığımızda cezasız kalmış durumda. Havaya ateş açmış, bahçelerine girmiş. Bir kere orada bahçe yok. İnsan yalan atar da böylesine atmaz. Özürleri kabahatlerinden büyük diye bir söz var. Hakikaten de böyle bir tablo var. Biz bunu kabul etmiyoruz. Yine aynı şekilde Sağlık Bakanlığı Şam'ın talimatlarıyla mı çalışıyor? HTŞ'nin talimatlarıyla mı çalışıyor? Orada katledilen o DAEŞ barbarlığına karşı, DAEŞ artıklarına karşı direnen kadınlardan geriye kalan o örgülü saçlarla poz veren anlayışı protesto edenlere soruşturma açılıyor, gözaltına alınıyor. Bu kabul edilebilir değil. Artık kararınızı verin. Sizler 1000 yıl sonra 1000 yıl gelecekteki 1000 yılı bu DAEŞ barbarlığıyla mı kardeş olacaksınız? Kürtlerle mi kardeş olacaksınız? Bunun kararını verin. O gün o soruşturma açılan soruşturma Şam'ın talimatıyla açılmıştır. Bugün Türkiye'nin yerine Türkiye'deki bakanlıklara Ankara değil Şam karar veriyor. Rojava! Rojava berxwe dide, nêrxên mirovahiyê diparêze, axa xwe diparêze, zimanê xwe diparêze, nasnama xwe diparêze, berxwe dide. Em silav rêzê gelê Wanê ji bo wan berxwedanan ji bo gelê Rojava dişînin. Gelê me yê Rojava hûn dizanin ev ê nizîkê 12 13 sal e hember êrîşên DAIŞ'ê hember çeteyên wehşî yê ku serê mirovan jê vedikin, yê ku mirovan dişewitînin, yê ku hember nêrxên mirovahiyê êrîş dikin, gelê me yê Rojava, keçên xurtên Kurdên yê Rojava 13 sal e vê derê berxwedaneke pîroz dide. Îro ke em dibînin carek dî jî ser gelê me yê Rojava êrîşên van çeteyan dan destpêkirin. Me her tim gotiye em ê her tim jî bêjin. Bila her kesek bizanîbê Rojava, gelê Rojava bûme xeta sor e. Eger hûn bêjin em ê destê çeteyan, em ê êrîşên çeteyan gelê Rojava qetil bikin, jinên Kurdan qetil bikin, zarokên Kurdan qetil bikin, em ê van qirkirinekê de derbas bikin, bila gelê Rojava hember me serê xwe bitewînî. Tiştey wesan esla çênabîtin. Ev ê bila her kesey bizanîbî. Kurdên Bakur, Kurdên Wanê, Kurdên Amedê, Kurdên Agiriyê, Kurdên Dersimê, Kurdên Stenbolê, Kurdên Başûr, Kurdên tevayî dinyayê û gelên aştîxwaz jî em ji vê derê bang dikin. Eger hûn bêjin em ê bi tehdariyê, Em ê bi girtinê, em ê bi kuştinê gelê Kurd bitirsînin. Bila ji bo qetlîama xwişk û birayê xwe yê Başûr dengê xwe nederixît. Ev tişte jî esla çênabît. Esla em qebîl nakin. Gelê Kurd heta daviyê çi dibe bila bibe. Ê cem gelê xwe, xwişk û birayê xwe yên Rojava bisekîne. Lewra ew tekoşîneke heq diparêzin. Evan Rojava zulm çi kesê nekir. Evan Rojava tehdarî çi kesê nekir. Evan Rojava çi kes qetil nekirin. Evan tu caran Turkmen, Ereb, Durzî zorî nekirin Kurd. Em dibêjin em Kurd in. Rebbil Alemîn em Kurd dayne dinyayê, heqê me heye em ser axa xwe azad bijîn. Ji ber vê yekê her tim em gel rastiya heqîqeta xwişk û birayê xwe gelê xwe yê Rojava ne. Eger eger hûn vê pêvajoya aştî û demokrasiyê samîmî bin, Çi leysokên cida eqlê fikrê we de tune be, hûn diviya êrîşkirina ser gelê Kurd de. Hûn bêjin em jî gel gelê Kurd in, madem em bira ne, em jî bi hev re destketiyên gelê Kurd em ê biparêzin. Halil İbrahim sınır Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Dera bêjim hendî bes e. Umrê me ser mezelan çû, ber deriyê zindanan çû. Em endîna dayikî, em pêş Rojava ne. Rojava qelba qelbê dilê me ye. Heya damarê xwîn hundirê me de hebû. Em Kurdî û em pey Rojava ne, em pey her parçe Kurdistanê ne. Em pey Serok Apo ne. Apoyê me underê me ye. Apoyê me rêberê me ye. Apoyê me Serok Apo hebûna me ye. Bijî berxwedana Rojava! Berxwedana Rojava! Bijî Rojava tenya niye, 100 milyon Kurd li pişt. Berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Rojhelat, Kurdistan, yek welat! Rojava! Rojhelat, Kurdistan, yek welat! Rojava! Rojhelat, Kurdistan, yek welat! ناکا چوار دوو بە ئیزافەی دوو ئەکا یەک چار کوردستان هەموو یەکن دەنگێ مە هەموو یەکن دەنگێ مە هەموو یەکن مە چار نین مە یەکین قازی محەممەد پێشەوا قازی محەممەد فەرموو مە چار نین مە یەکین یەک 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 بژی بژی سەلام بژی سەلام ڕۆژاڤایا بین سەلام سەلام Selam! Rojava'ya bir selam! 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 Rojava'ya bir selam! Em Kurd in em ê Kurd bimirin. Rojhelat e, Kurdistan yek welat e. Rojava Rojhelat e, Kurdistan yek welat e. Kurdum mirin, kes nebe Kurdum mirin. Kurd jî dibin, jî dibin fenakevê ala Kurda. Jî dibin fenakevê ala Kurda. Em xortên rengê sor û şoreşê Sêr bike xwînariya me darijan Sêr bike xwînariya me darijan Kes nebe Kurdum mirin Kes nebe Kurdum mirin, Kurd jî dibin, jî dibin qet nakeve ala Kurda. Jî dibin qet nakeve ala Kurda. Jî dibin qet nakeve ala Kurda. Berxwedana Rojava Bijî Berxwedana Rojava Kurdistan, sorgula cefahamı. Kurdistan, Kurdistan. Evet biramın Evet karamın Evet biramın Evet karamın Ve giroşu evaramın Gördüm biri benim gibi tevşan. Günlerdir Kobani'de insanlarımız, çocuklar açlık, soğukla karşı karşıya. Dünyanın onurunu kurtaran Kobani şu anda dünyanın gözünü kapattığı bir yere dönüşmüş ve çocuklar göz göre göre soğukta donarak ölüyor. Bir insanlık trajedisi yaşanıyor. Bu insanlık trajedisi nerede yaşanıyor? Dünyanın onurunu IŞİD barbarlarına karşı koruyanların yaşadığı Kobani'de yaşanıyor. Dünyanın şu anda kötülüğün etrafında kenetlendiği bir süreçte halkımızın vermiş olduğu bir mücadele var. Her ne kadar soğuk da olsa, açlık da olsa halkımız özgür olmadan bu mücadeleden vazgeçmeyecek. Günübirlik siyasi çıkarlar için düne kadar karşısında savaştıkları IŞİD ve artıklarıyla şu anda saf tutanlar şunu bilsinler ki cebinde akrep taşıyan mutlaka o akrebin iğnesiyle karşılaşacaktır, zehriyle karşılaşacaktır. Biz hep dedik ki ya Kürtlerle beraber olur, beraber hareket eder, beraber mücadele eder, beraber özgür oluruz ya da Kürtleri karşınıza alırsınız, hep beraber bu kaosu yaşarız. Şu anda yaşanan bu kaosu yaşamsallaştırmak ve devam ettirmek ve beraberinde Kürt halkının kazanımlarını yok etmektir. Herkes demokratik tepkisini vermesi gerekiyor. Herkes elinden geleni yapması gerekiyor. Nasıl ki bir ara dediler Kobani düştü düşüyor şu anda Kobani düşmedi. Bugün de düşmeyecek, yarın da düşmeyecek. Ev qasî mehekî ye li ser gelê me yê Rojava êrîşên hovane û xwînxwar didome. Çeteyên DAIŞ'ê li ser navê artêşa Sûriyê êrîşên xwe li ser hebûna gelê Kurd dikin. Ev êrîş bi piştgirî û plansaziya dewletên hegemonîk û dewletên herêmê têne kirin. Bi van êrîşan dixwazin hemû destkeftiyên gelên Rojava û yekîtiya gelan têk bibin û dijminatî li nav gelên herêmê çêbikin. Em van êrîşên hovane şermezar dikin û wan lanet dikin. Piştî êrîş û dagirkeriya Helebê, Reqayê û Dêrazorê, îro jî êrîşên xwe li ser Kobanê dikin û dixwazin tola serkeftin û lehengiya Kobanê bigirin. Berxwedana Kobanê bûyî tiriya reş û di gewriya wan de maye. Lê belê çawa ku DAIŞ 10 sal berê li der li ber deriyên Kobanê têk çû, wê îro jî ev êrîş û komploya navdewletî û xeyalên çeteyan carekî din ew ê têk biçe. Ev jî tenê bi yekîtî û piştgiriya gelê Kurd gengaz e. Dilên hemû jinên Kurd bi berxweder ên jin û Kurdên Rojava re davêje ku ew kezî pîroz a jinên Rojava bibe dawiya hemû xewn û xeyalên dijminên Kurd û dijminên mirovatiyê. Bi vê mabestê em carek din êrîş û komkujiya êrîşkarên hovane lanet dikin û dibêjin Kurdên Rojava û Kobanê ne tenê ne. Bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana jinên azad, bijî berxwedana jinên Kurd. Îro salvegera azadbayîna Koban, azadî, azadiya Kobanê ye. Kobanê duh yanê berê vî 12 sala li dijî IŞİDê û êkî piştgirî dana wî ji her çar parçeyê Kurdistanê ji berxwedana gelê Kobanê Kobanê duh azad bû. Duh azad bû, îro azad e, sibe jî ev ê Kobanê azad be. Kî Rojhilata Navîn îro şinda bê statubûna Kurda siyasetê bimeşîne ew siyaset û kok de şaş e. Kurd êrî îro şinda Rojhilata Navîn bê statu, bê xweserî, bê federalizm jiyanê qebûl nakin, nakin, nakin. Kobanê xeta me yê sor e. Em komkujiyê qebûl nakin, eger komkujiyê li. Li dijî gelê Kurd pêk were, em yek millet in, yek helwest in, yek şervan in. Yeke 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 Kurdistan yeke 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 Kurdistan yeke. Kobanî duh barê cîhanê da ser milê xwe. Tenê ji bo xwe ne, tenê ji ne ne ji bo Kurdan. 25,1 miligram yaşandı. Bu Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Anha jî li ser navê Partiya Yekitiya Demokratîk PYD'ê Birêz Bekir Hecî Îsa em dawetî axiftinê dikin. Komkujiya li gundê Xerabişkê yanzdemîn rêzgarkirina Kobanî ji rengê reş û tarî careke din hêzên reş û tarî xwe li dora Kobanî didine heve û êrîşî Kobanî dikine. Bi rastî bajarê Kobanî bajarê berxwedanê ê ku şerê terorê kiriye, ê ku ji bo cîhanê, ji bo parastina mirovetî û însanetî, ji bo komkujî li cîhanê û li Kurdistanê û li Rojava pêk neyên, bîtirî 15,000 şehîd dan. Lê hîro bajarê Kobanî, Yanzdemîn rêzgarkirina we ye dema ku Kobanî û gelê herêmê ku şa bibin bi rêzgarkirina Kobanî îro berê midfean û tangan bi Kobanî de ye ji bo vê şahiyî bi serî neke. Bi rastî em Kobanî rastî êrîşan hatin 2014. Ferq û cudetiya 2026 ev êrîşana û ev êrîşa 2014 2014 di bin navê DAIŞ de êrîşî Kobanî kirin îro jî di bin navê hikûmeta vagehêz eynen hişmendî ye, eynen sloganiyek e, eynen ji bo qirkirina gelê Kurd e. Ti ferq û cudetiya tune ne. Ji bo vê jî îro ew hişmendiya komkujî li gundê Xerabişkê pênc zarok û jin ji mala Reşoy Bozanê Gedro komkujî pêk anîn. Pênc însan hatine kuştin, pênc însan jî birîndar bûn. Ji bo vê em ji bo raya giştî dibêjin, ev kerbûn û lalbûna we li hember komkujî li Kobanî hevalbendiya we ji komê ku îro Kobanî meşteran pêk tîne hevalbendiya we li we îspat dibe. Em banga hêzên navnetewî dikin. Me bi hev re şerê terorê kir. Lê îro ew kesên ku şerê terorê kirin bajarê Kobanî ku çirûska serkeftinê û dawiya împaratoriya DAIŞ anî, îro ew Kobaniya rastî êrîşan tê ye, rastî komkujiyan tê ye. Em ji raya giştî re dibêjin. Adî em ji hêzê Kurdistanî û ji hersê parçeyê Kurdistanê dibêjin, ev hîro qirkirina gelê Kurd e. Çawa qirkirina Yahûdiyan bû, çawa 2015 qirkirina Ermeniyan bû, hîro jî qirkirina gelê Kurd e. Di bin navî cuda de em ji gelê Başûr re dibêjin, tecrubeyê we gelek in. Çawa ku terorê êrişî we dikir, digot em bi gelê Kurd re ne, lê em dijî pêşmergan in. Îro eynen dibêje em bi gelê Kurd re ne, lê em dijî QSD ne, dijî YPG ne, dijî YPC ne. Ev ne rast e. Ev ji bo qirkirina gelê Kurd e. Em jî em ê xwedî li wê berxwedanê derkevin. Em ê xwedî li şehîdan derkevin. Em di destekî sîlaha me we dest me ve be, destê dijî destê me dirêjî diyalog heye. Em bi diyalogê re ne, em bi sekinandina şer re ne. Em bi peymana hejdey ê nayê re ê ku birêz General Mezlûm û. Hikûmeta veguhêz li hev kiriye em vê rane. Rakirina mêselehê ji bo em gelê xwe ji komkujiyê biparêzin. Ji bo ev kesên ku êrişî me dikin ti carî merovetiyê, însanhetiyê nas nakin. Careke din em dibêjin bijî berxwedana Kobanî, bijî berxwedana Kobanî, bijî berxwedana Rojava. Bijî berxwedana Kobanê! Bijî berxwedana YPG! Bijî berxwedana YPC! Şehîd namire! Şehîd.